Mona Rosa, gulên reş, gulên spî, gulên geyve û nivîna spî, civîkek bi baskê şikestî rehmê dixwazê. Ax, ew ê ji ber te xwîn bibe. Mona Rosa, gulên reş, gulên spî, wawîkên pîs li hemberî heyvê diqîrin, kîvroşk bi tirs li çiyê dinerin. Mona Rosa, îro nexweşiyeke min heye, baran mezin li erdê dikeve, wawîkên pîs li hemberî heyvê diqîrin. Pencereya xwe veneke, perdeyan bikişîne. Mona Rosa, divê ez te nebînim. Ji bo mirinê yek nihêrîna te ji min re bes e. Fêm bike Mona Rosa, ez dînim. Pencereya xwe neveke, perdeyan bikişîne. Darên zeytûnê siya bîyê bi min re derdikeve tav rehniyê. Gustîlkeke zewacê dengekî derî, ew her dem te têne bîra min. Darên zeytûnê siya bîyê. Sosin li cihên herî wêran şîn dibin û di her kulîlka çolê de serbilîndî heye. Li paş mûmê bendewariya bê, rihê min ê bê ronahî dihejîne û disekine. Sosin li cihên herî wêran şîn dibin. Destê te û tiliyên te, mîna ku kulîlka hinarê diperçiqînin, bi destên te jin cih dibin. Mîna ku li binê behrê bimeşin, destê te û tiliyên te. Dem çiqa zû difire Mona? Saet 12 ya. Çira vemirî bûne? Raza û bila çûk bikevin xewnên te de. Ew qas li asîmana xerîb mêze neke. Dem pir zû difire Mona. Êvara tên çûkên hejîr e. Ew li ser hejîrên bexçê min kon divekin. Hin spî ne, hin zerin. Ax, xwezî min bikujin ji dêvla çûkekê. Êvara tên çûkên hejîr e. Ku ez Mona Rosa, ez ê te bibînim li çûkên hejîrê ewrê çavên te de. Vê kêştiya vala ku jiyanê tijî dike. Ew çavên bêguneh li kêleka avê de ku ez Mona Rosa, ez ê te bibînim. Şikestî li rûyê min mêze neke Rosa. Te hê strenj min nebihîstina. Evîna min nabe ya her sazê. Çûkek strana herî xweş dibêje. Şikestî li rûyê min mêze neke Rosa. Êdî ji min bawer bike ey keça koçber. Guh bide û îtirafa min qebûl bike. Yek sar, yek şîn û yek êşeke xerîb. Agir bi şewat li dora min girt. Êdî ji min bawer bike ey keça koçber. Simbilên ku piştî baranê mezin bûn, tê gotin fêkî bi sebir digihin. Rojekê li kûrahiya çavên min binêre. Tê fêm bikê mirî ji bo çi jîn dibin. Piştî baranê mezin dibin simbil. Bazinê zêr û ew laşê bêhn xweş, bila ew bersiva perê vî çûkê bidê. Ger tu bi şîrîn bikenî, perekî çûkan can didê. Ku ew per girtiya şevê re ya rojê re. Bazinê zêr û ew laşê bêhn xweş. Mona Rosa, gulên reş, gulên spî, gulên geyve û nivîna spî, civîkek bi baskê şikestî dilovaniyê dixwazê. Ax, ew ê ji ber te xwîn bibe. Mona Rosa, gulên reş, gulên spî.